Gelê misilmana sehabîkî ji pêxemberê me pirsî, got ya Resûlallah, got ma qencî çi ye û xerabî çi ye? Pêxemberê me selallahu aleyhi we sellem got qencî ew e ku ehlaqê te xweş bê. Însanê ku ehlaqê wî xweş bê, dinyayê de jî û di axretê de jî digihê mirada xwe. Çunku Pêxemberê me aleyhisselam dibe însanê ehlaqxweş roja qiyametê di en ciyê bilind, di en ciyê xweş de Xwedê koşkekê diyê de. Û ku xerabî jî ew e ku wextê ku te kir ku tu nexwazê ku însan pê bihsin, qelbê te pê re hessiz bibê, tu pê aciz bibê û tu nexwazê ku însan pê bihsê, ha wî çaxî ewêna xerabî ya. Însanê musulman gereke daîma hevalê qenciyê bê û neyarê xerabiyê.